Birêz Zuhêr ji cem te ez ê dest bi pirsên xwe bikim. Ji sala di sala 2018 de dema ku operasyona Tirkiyê li ser Efrînê dest pê kiriye yekser Hevpeymaniya Navdewletî Fermandarê Hevpeymaniyê li Rojavayê Kurdistanê derket û daxuyanî da got ku Efrîn ne di bin hejmûna me de ye. Bêguman wê demê de di bin hejmûna Rûsyayê de bû. Lê niha deverên beşê Rojavayê Kurdistanê yên ku di bin hejmûna Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî têne armanckirin. Ji heman aliyê Tirkiyê ve ji Dêrikê bigire heta Kobanê. Çi guhertin di hevkêşa siyasî de çêbûn heta ku hevpeymanî bêdeng e? Saeta we xweş, spas ji we re karmendên NRK, spas ji te re mamoste. Silav û rêz ji xelkê me gîra. Rehme li hemû şehîdê me bin û saxî li birîndarê me bin. Tabî ji roja wek we got Efrînê de wan tiştê xwe gotin. Me jî ke xelkê Efrînê me mesele baş nas kiribû çi bû. Me got wê li Efrînê tenê nesekinê, wê here serenserî Kurdistana Sûriyê heta Dêrikê wê bajo. Îro em dibînin feren ew gotin rast e. Teban hîn xêrî me digotin na Efrîn Rojhilatê Feratê ne wekî Efrînê. Li Efrînê yanî rewşekî cuda hebû wê li wê. Lê belê ev gî xuya dike û em ne li ser riyekî rast didin, em rê didin dijminê xwe ku werin me qir bikin, em dêlin hêza dijminê me xurtir bibe em jî zeîf bikevin. Îro rewşa me rewşekî pir xirab e. Em ne li ber li keviya yanî zêrzemiyê ne, em di zêrzemiyê werbûne. Dibe niha em zanibin çi tirê bi çi rengî em xwe jê derxînin. Ev hebû ev Kurdên me ku manin ser axa xwe bi çi tunî bihêlin bimînin. Ew jî dernekevin nerin. Em tev dizanin şovîn, nejadperestî pir û pir li hember gelê me di van salên dawî de hêrs bûbû. Lê belê siyaseta me yî şaş jî tim û tim ne ciyê xwe yî rast de bûne. Me rê dida pir û Çi bû ew siyaset çi bû birêz Zuhêr? Çi bû ew siyaset siyaseta ku hatiye meşandin ku bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê diketin vê qonaxê de? Temam. Em bêjin. Yekemîn siyaset wextinî partiyekî li Kurdistana Tirkiyê karê xwe dike dest dirêjiya bike hindir Kurdistana Sûriyê. Ti îşê me bi qendîl tune. Ti rewşa me bi qendîl tune. Ez ê bi aşkere bêjim. Xelkê me îro rewşa Kurdistana Sûriyê hergî derê roj bi roj bi şûnde derê û têk diçe. Di eynî wext de jî em bala xwe dinê Kurd Kurdistana Tirkiyê ne mihtacî me ye. Kurdistana Iraqê ne mihtacî me ye. Kurdistana Îranê ne mihtacî Kurdê Sûriyê ne. Divê em li xwe vegerin. Em bin em binirin bi çi rengî em hebûna xwe biparêzin, bi çi rengî em mafê xwe biçespînin bi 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 gelê Sûriyê re ku em pê re diêşin. Ne îşê me ye hilweşandina Erdogan û ne îşê me ye hilweşandina Beşar Esed jî li Şamê. Îro îşê me ye em nijadperestiyê, şovîniyê şerê wê bikin, dûr dûr dûrdûra wê bigirin ya em kanibin rewşekê peyda bikin, rewşa ji kesên demokrat, kesên însanî ev kes hene din dir welatê me de. Ne tune ne. Wek ku yek tê dibêje şerê me ne bi gelan re ye. Şerê me feqet bi şovîniya re ye. Şerê me bi nejadperestî re ye. Şerê me bi van Enzîm El Xasîbê ji Kurda re ye. Baş e birêz Zuhêr. Baş e. Netewî Kurdî vê gotinê dike. Birêz Zuhêr, helwêsta Amerîkayê çima ne zelal e? Çima xumûdek nezelaliyek di helwêsta Amerîka de heye? Tamam. Keke helwêsta Amerîka zelal e. Bes ya me ne zelal e. Me re aşkere bibêne. Jê yek îşê tevgera netewa îro îşê Kurdê Sûriyê bi destê Kurdê Sûriyê. Îşê ev kadirên Qendîlê li hundir axa Kurdistana Sûriyê tune ye. Dibe evna tune bin. Evna îro bûne hicet, bûne ajetek tên bi dest anîn ji bo pergalkirina civaka Kurda Sûriyê. Ji bo tenebûna Kurdistana Sûriyê. Kurdistana Sûriyê çû. Yani îja em tiştekî çûk mayiye em dixwazin wê biparêzin. Bes heta niha ev 10 sal 11 sal zêdeyî 50% ji xelkê Kurdê Sûriyê koçber bûne. Ê çûyê Ewropa, ê çûyê derve, ê ku çûyê jî yani demografiya Kurdistanê tê gawirtin. Ne li Efrînê tenê tê gawirtin, li Kobanî hatî gawirtin, li Qamiş hatî gawirtin, Dirbasî hatî gawirtin, Dêrikê hatî gawirtin. 30% li hindir Qamişê de Kurdê me nemane. Hîn çima em li ber bikevin yanê. Îro niha tiştê tê serê me zibin ev qiyada ku îro tê dibê ez Umemiyet demokratiyê çî navê xwe li serê me yekê pêk bîne. Baş e. Birêz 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 Zuhêr yani em karin bibêjin em karin bibêjin ku ev operasyona leşkerî ya nû ya Tirkiye dihêle yani Rojavayê Kurdistanê derbasê qonaxeke nû ev ev nakokiyê navbera her du aliyan Rojavayê Kurdistanê derbasê qonaxeke nû dike. Keke Amerîkan razî ye li ser rêxistine û qebûl dike hicetên Tirkiyê û Rûsya jî qebûl dike. A niha mesele di vir de mesele dibe ev PYD îdara zatî têkiliya xwe bi PKK re îlan bike qut bike. Îşê me pê tune. PKK li Kurdistanê Tirkiyê çi dike bila bike. Bes wekî din di hindir axa Sûriyê de cihê xwe tune. Baş e birêz birêz Zuhêr hinekî em em behsa operasyonê bikin. Vê carê yanî tiştin nû bi rastî pêşateyên nû rûdane. Eger tu bala xwe bidî gundewarê Dêrikê bê elektrîk maye, bîrên neftê hatine armanckirin. Yanî Tirkiye dixwaze jêrxaneya aboriya herêma Rojavayê Kurdistanê binbir bike ji nav bibe. Baş e. Nîşana çi ye ev yek? Nîşan nîşan min û Kurdistana Sûriyê nemîne. Kurd li Sûriyê nemîne di vê cihê de. Ev mesele ser ser îtîfaqê ye. Di orta her çar dewletên ku Kurdistan di bin kontrola wan de bin heymena wan de bin seytara wan de. Îro civaka Kurd Kurdê Sûriyê civakekî xort bû. Bi bi dehe sala de belkî ya zêde xort bû di meselê netewî de di meselê her tiştî de. Civaka Kurd Kurdistana Sûriyê bû. Ew nedizanin tesîra civaka Kurd Sûriyê li Kurdistana Tirkiyê jî bûye, li Kurdistana Iraqê jî bûye, belkî kêm kêm li Kurdistana Rojhilat jî bûye. Lê belê di vir de em dibînin û dixwazin ji vê civaka Kurdî ya ku di Kurdistana Sûriyê de were xilas bikin. Çi tenê xilas bikin? Ji bo zeîfkirina wê. Ev zeîfkirina wê jî di di parekî pir mezin de di şaşitiyên me de wek ku mamoste jî gotiye û berî wê jî min got, Baş. Em destekê dêlin dijminê me kanibe bi me kanibe. Ev dest ev em vê vê meselê nekin dijminên me me nikanin. Nikanin Efrîn têk biçûyana. Nikanin Kobanî têk biçûyana. Daeş çê nedibû li serê me. Baş e. Lê belê wextînî ev nirînên xelat û çewt didin destê ew dihêlin heta dostê me li derve kes kes ber me ve Yani ber me de dîfaa Baş e. Ne di Ewropa de ne di Amerîka Li gel min bîne birêz Zuhêr. Dünya ne kiştik dijminê me ne. Belê. Mesela em wê nergî li bes em nizanin em dijminê xwe em dijminê nefsê xwe ne. Birêz Zuhêr dawîn pirsyar qonaxa bê wê çi be? Ev gefên Erdoganî ku behsa operasyoneke leşkerî dike eger heye were bicîkirin. Operasyoneke leşkerî berfereh. Birêz Zuhêr pirs pir ji bo te ye belê. Îro niha dijminê me li fersanê xwe digere. Ev şerê me ne şerê rûke û didine ne ser yek mesele ya du mesele. Yek carna ne li hember şovînetê û nejetperestiyê em şerê hebûnê tinebûnê dikin. Îro dibe em zanibin bi çi rengî em li hember wê bisekinin, hember van şovîne wa bisekinin û nejetperest bisekinin. Em çi rengî Dengê xwe bigihînin cîhanê. Çi rengê em cîhanê li aliyê xwe bidin. Çê nabe ez werim mesîrê miletekî teslîmî rêxistinekê bikin di bin nava terorê de ye. Îro îşê xwe, îşê pkk, îşê Qendîlê ji Kurdistana Sûriyê tune ye. Wek şovînên Be'sî ev herêmên me teslîmî wan kirin. Ez li hindir Efrînê bû, me bi çavê xwe dî bi çi rengî teslîm û îstîlam tê de çêbû. Teslîm îstîlam çêbû ne ji bo ku Qendîl mafên Kurda yanî pêk bîne. Ew teslîmî wan kirin ji bo mafê Kurda têk biçe, ji bo Kurdistanê Sûriyê here nemîne. Li ser xerîtê hindir cografya Sûriyê de cografya Kurda nemîne. Şer ev e. Serî de heta dawî de. Roja roja de. Ji bajarê Helebê Kurd derxistin, ji bajarê Baş e. Qesedê Qesedê dikare birêz Zuhêr. Qesedê Qesedê dikare li hember Tirkiye raweste. Dikanin. Qase dikare berevaniyê berxwedanê li hember Tirkiyê bike? Na keke nikane, ew na bi xwe dibêjin em nikanin. Yani ne ez dibêjim. Yani bervaniyê heye navê wê întîhar heye. Wekî din em bi rengekî sivîl tewafeqekê çêbikin bi nav hevdû de bi xwe re, bi gelê Sûriyê re, bi gelê Tirkan re, ev rêxistinên bîne hicet û ajet bi dest wan de. Baş e. Tu roj her hefteyekî yek du du ji kadrên PKK direvin de re xwe teslîm nîtê Tirka dikin. Ji ber pirtir çi mayî ye neyîn em bibînin. Gelek spas birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Kombenda Civaka Sivîl ya Efrînê gelek spas li ser beşdarbûna we.